گوندê Zorava li rojhilatê Dirbêsiyê dikeve bi 10 kîlometran. Sala 1933 yan 34 hatiye avakirin ji hêla Ûsê Osman û gund cuda bûye ji gundê Girê Reza yan Tilkermê. Gundî bi xwe hemû ji bavekî ne, 13 mal yan xanî di gund hene û neşteciyên gund nêzîkî 150 kesî ne. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina pez û çêlekan. Gelek dar li gund hene, tiştê balkêş li gund odak kevin ya mêvana lê heye û çandîgehek yan mezreak daran lê heye ya Abdullah Ûsoyê. Tişkî din got dibistanek seratî heye, ev dibistan gundiya ji kîsê xwe ev dibistan ava kirine. Xwediyên bawernama lê hene û egera krîza Sûrî piraniya neşteciyên gund penaber bûne çê li Başûrê Kurdistanê û çê li Ewropa. Ev agahî li ser gundê Zorava bû yê bi ser Dirbêsiyê ve. Spas ji we.